Silah var baş hevan o hevdar hûn tev başin selametin ve êvarê mijwara piştî nîvrê bû mijwara nûçeyekê pêşkêş kiribû Parlamentoya Ewropayê pêşnûmeyekê derbas bû di dengdarê re derbas bû hat erêkirin lê pirsa ku em dikarin bipirsin Parlamentoya Ewropayê çima ji dewleta Tirkiye rast nexwest ji heremên dagirkirî vekişe weke Serêkaniyê Efrîn Girêspî tiştekî wisa tune ye. Parlamentoya Avrupa'ya da biryanamaya xwe di derbarê Bakur Rojhilatê Sûriye Rojavayê Kurdistanê de bang li dewleta Tirkiye kiriye lê ji bo çi kiriye îtimala çareseriyê nexe nava xeteriyê daxwaz kir ku koridorek mirovî ji bo Rojavayê Kurdistanê were vekirin heqê Kurdan jî li gorî destûra bingehîniya Sûriyê were misogerkirin. Yani esas mesele ev e. İdi çawa pêş dikeve hikmê vê biryarnamê çi qas heye di pratikî de çi qas wê were bikaranîn îdî were bicîkirin îdî ew meseleyekî cuda ye. Na hevan ez îşev ji were naxwazim nûçe pêşkêş bikim. Mîvanekî min ê ezîz heye ji Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo em hema bigirin jor Enes Yıldız hevalê me rojnamegere deqekî bi vî şeklî Enes Yıldız merhaba bixêr hatî. مرحبا gelek sarvî. Kerçavan tawê başî? Mala te ava başiya te jî dixwazim ez zanim tu li Rojavayê Kurdistanê jî rewşa we texmîn dikim lê îşev bi merex ez dixwazim te godar bikim ka heqeten milletê me li wê derê çi dike, çi dixwe, çi vedixwe, çewar didê, zarok hene, dibistan sekinîne, perwerdeyî sekinîne, hevalê me rojnameger nava kîjan şert û mercan de dixebitin. Anha rewşa we çi ye henekî tu wisa behs bikî em wisa bikevin navê? Belê bi rastî demekî dirêj e. Yani em dikarin bêjin ji xwe jî şeşê çileyê ve êrişên ku li ser Helebê çêbûyê heya niha yani tev hem li rewşa Rojavayê Kurdistanê, rewşa Sûrî yani rewşekê awarte derbas dibe. Şer û pevçûn, qeyran, berxwedanî, têkoşîn, alîkarî yani rewşa mirovî ya ev hemû tişt bêguman tê nîqaşkirin lê bes yani divê mirov hemû alî wî dest bigire bêguman. Yani tenê erê berxwedanî tu bê jî heye yani heya dawî berxwedanî jî heye. Ji aliyekê hevdîtin hene. Tu li aliyê piş perdeyê meyze dikî yani tu diçî cihekê şaredariyê tu meyze dikî dayîkek zaroka wî wisan bermilê wî rewşê wisan jî tu dibînî yek alîkarî dixwaze yek dibêje divê ez salan koçber bûme li Efrînê me ger ez vegerim mala xwe cihê xwe welatê xwe bajarê xwe li aliyekê tu meyze dikî şervanek di çeperekê di çeperê de ye dibêje em ê li ber xwe bidin. Tu ji fermandaran dipirsî û kesên ku mesûlin berpirsyarin tu dipirsî ew wana jî dibêjin li hevatina Qesedê û Şamê berdewam dike. Heya radeyekê me li hevatin pêkaniye. Tu ji derve meyze dikî dibêjin pêşnûmeyekê pêşkêşkirin gelek pêwîst e mafê Kurdan di Sûriyê de çê bibe. Li aliyekê din tu dinêrî dibêjin rewşa dibistanan, zanîngeh, kesên ku koçber bûne, kesên ku ji berî şer mewdûr bûne divê rewşa wan were çareserkirin. Bi rastî hewl bedran yani bi her awayekî yani li bo tevgerek heye rewşên carê qirîz hene, alozî heye. Carê jî tu meyze dikî nediyariyek heye yani ev rewşa Sûrî her Sûrî wek xwema her bû Sûrî ji ber ku her daîmî aramiyek dixwast Sûrî çareseriyekî siyasî dixwast, lêgerînek dixwast. Gelek alî hene û rojane şer heye. Tu aliyê Dêrazorê meyze dikî gelek eşîqa dibin li ser petrolê şer dikin. Li aliyên Kobanê hinek deverên din meyze dikî yani cih û malê welatiyan tên talankirin ji aliyê komên girê de hikûmeta Şamê ve. Tu ji hevalekî xwe rojnamevan dipirsî dibêjî li hevatin li qadê erê yani lêgerînek heye hevdîtin hene bi temamî ev di qadê de pêkirayê. Bi rastî rewşekê wisin yani em hemû tiştî di nava hevû du de dijîn jiyan jî dikin dişopînin. Hevalê me yên ku bixwe rojnamevanê jî ew xwe jî yani ne ku bi zehmetiyan re rûbûnînin lê bêguman dema ku tu dibêjî Sûrî divê tu xwe ji her tiştê re amade bikî yani tabûwekî wisa heye belê. Rojhata navîn bi tevahî wisa ye. Pêşiyan basa rewşa dibistanan bikin niha bi sed hezaran zarokê me diçûn mekteban ji dibistana seretayî bigire heta zanîngehê aniha li ku derê ne çi dikin li dibistanan dibistan vala ne ya koçber lê bicih bûne?
Yani gelek seriden destpêkê demê ku şmayê rîş çêbûn gelek koçber yani hem ji alî Kobanê jî yani hem taybet li alî herêma Cizîrê jî wisa yani gelek kesên ku ji ber şer yani ku koçber bûn ji cihê xwe derketin yani ji mizgetan bigir heya ji dibistanan yani di van deveran bicêbûn. Yani me goşa rewşekê awarteye yani li gor yani her tişt yani hate sekinandin yedî rewş tamam yani ji dibistanan bigir hemû saldiyên ku yani karê xwe fermî birêve dibirin. Piştî ku rewşa Sûriye ev êrişî hanê rewşan û pevçûn çêbû yani wek bawekî xwezayî hemû sekînî yani hinekî nedyarî di vî alî de heye lêgerîn jî hene. Lê bes di niha rewşekê wiha de tu mirov nikare bêje yani dibistan, zanîngeh ev rewşa hene wê wiha berdewam bike. Yani heya rewşa Sûrî hinekî cihê xwe nerûn yani ev şer û pevçûn nesekinin ev levhatinên ku niha di navbera Qesedê û Şamê de tê çêkirin yani ez dibêjim zehmet e ku ratu behsa şagirtan bikî, mamosteyan bikî, behsa dibistanan bikî yani yên ku taybet xebatê hunerê ve eleqederin dibêjin yani em tenê em tembûra xwe bigirin herêkê me çi moral bidin şervanan yani wê jî dikin bêguman yani wî berxwedaniya şervanan ya ku di çeperan danin deniyan danin yani teyîsandina wêne çê dikin ango berhemekê ava dikin ji ber ku yani herkes di nava li bû tevgerekê de ye. Yani Enes şervan li ciyê xwe ne yan bi qasî ku em pê hesiyan ji hin çeperan vekişiyane ji nava bajêr vekişiyane wisa lev kiribûn hem aliyê Şamê hem aliyê Qesedê gotin vekişiye lê rewşekî wisa heye gelo yani şervan hêl çeperê xwe ne yan derketine. Bel niha yani vêna nîqaş dikin, vêna gotobêj dikin. Taybet yani deverên ku destpêkê dema ku şer dest pê kir ya cihê ku ev komên gerêdayên Şamê yani heteşe cihê ku ketibûyê tê de yani wek merheleya yekemîn yani ev aliyê taybet ku dema yani cihê ku şer lê çîbû ev temas êdî hêdî ji holê radike. Îro jî me ji gelek deveran me pirsî rewş taliyê çi ye? Yani divê yani ev heteşe ya 40 kilometran mîna yani ji Hesekê dûr bikeve. An jî yani hêzên leşkerî divê di hundirê bajêr de nebin. Yani ev ez karim bêjim yani ji Tilhemîs bigire li herêma Cizîrê heya li bajarê Hesekê yani di hundirê bajêr de divê hêzên yani hêzên leşkerî nebin. Yani ne Qesedê ne Heteşê ev temamî vana wê hêzên ewlekarî hundirûyên wê yani bi vê meseleyê rabe an jî ewlekariya wî nebigirin. Lê rojên destpêkê hinekî wisa bû. Hemû yani dayîk, jin, şervan herkes yani çeka wî li destê wî de li Golanê li Rojavayê Kurdistanê dar jînînin lastikên yani tekerên yên erebeyan dişewitandin heya seherê nobeta bajarê xwe Golanê xwe taxê xwe digirtin di vî awayî bû lê binêrîna min merheleya yekemîn yani gor qasî rêveçûna hevdîtinan em lê dinêrin wê merheleya yekemîn taybet ev meselê vekişandinê yani hê gor li hevkirinê hêzên ewlekariyê wê ku deverê bigirin kîjan bajarê mînak yani wê taybet wê heteşe yani 40 kilometran wê ji Hesekê dûr bikeve. An jî wê li ciyayê Abdilazîz Kîl wê deverê bimîne. Yani ez bawerim ev mijar yani ev deverên hanerê ji aliyê Qesedê ve jî ji aliyê Heteşê ve jî ev yani dehevdîtinê ku dawî de çêbûne binêrina min herkinek çêbûye lê li aliyê Kobanê ne wisa ye. Yani wer ku ya nabe. Ji ber ku yani zehvekê cuda heye belê. Kobanî em ez ê taybet tiştek bipirsim. Na hêzên ewlekariya hundirîn aydê Wezîreta Karê Hundir a Şamê ne yan aydê Rojava ê berê ye. Ew hêzê ewlekarî hundir tu behsa kî dikî qesda kî dikî? Yani gor prosedürê ez bawerim hîn yani gelek tişt ne diyarin ha ne diyarin yani ev hêzên ewlekariya hundirîn û yê taybetî ku bajarê em bêjin wek Qamişlo, wek Dêrikê, wek bajarê Amûdê, wek Hesekê evana wê tevahî wê hêzên ewlekariya hundirîn vana bigire. Yani hêzên leşkerî em wisa bêjin Qeseda xwe wê nekeve van devera. Yani hêzên Yani ewlekariya hundirîn tiştek ku dixwazim zanibim yani ji Kurdan pêk tê ji zarokên ji gencên herêmê pêk tê û yan vana direk ji heremên cuda ê Sûriyê tên wê derê dibin hêzên ewlekariya hundirîn ez wî dixwazim fêr bim. yani çend deverên ku yên ku werin diyarkirin bi hev re ev dibe ku hem ji aliyê
hêzên Şamê û ji aliyê Qesedê bixwe an jî hêzên ewlekarî hundirîn deverên ku li hev kiribin. Yani em bêjin cihek du cihek li hesekê yên ku li hev kirine evana bê bihevotin rabirin lê temamî hêzên ewlekariya hundirîn yê berî ku em bêjin li vir xwe asayîş hebû hêzên ewlekariya hundirîn evana hemû wê di nava hev de yani wek hêzên ewlekariya hundirîn wê girêdayê wezaretê be. Belkî heya niha daxuyaniyekî fermî derbarê wî de çê nebibe lê wer ku ya dibe yani rêveçûna ku li hevkirinên çê dibin hevdîtinên ku çê dibin wê vî şêwazî berdewam bike. Lê binêrîna em hîna yani merheleya taybetiya dalî ewlekariyê de em li Hesekê em li Herêma Cizîrê li Kobanî hîna yani çend mijarê ku em jî bêjin wek astengî derdkeve pêş taybetdarî li hevkirinê de daliyê ku divê kîjan hêz çend kîlometreyan kîjan bajarê baş de biçi di vî mijarê de hîna hinek astengî hene war ku ya dike belê. Enes piştî şer em zanin gelek şervanên me û însanên me ên sivîl rehîn hatin girtin, dîl hatin girtin. Niha di dere barê aqubeta wan de, rewşa wan de agahî qet ji wara tê? Çi ye? Mesele çi ye? Li ku derê ne? Rêveberiya Şamê çi dibêje di dereqê wan de, di hevdîtinan de? Belê. Yani qasê ku ez qet zanim yani jî dişopînim rewşê yani ji gor daxuyaniyên fermî yani ji ber ku berdevkê ragihandinê Qesedê yani Ferhat Şamî ev du roj li ser vê mijarê jî daxuyaniyan dide. Yani êsîr heye mijarê Qasê jî binêrîna min ev ji mijarekî esasî ye. Yani di nava van hemû hevdîtinan de nîqaş dikin lê bes hejmareke wisa nehatiye gotin. Lê di şer û pevçûnê ku çêbû herhem xuya dikin. Ez bawerim du dîmenek Parlamentoya Avrupayê de bû ew jî san nîqaş kirin, dîmen jî nîşan dabûn. Yani sivîlên ku hatine qetilkirin hene. Li Amerîkayê rast e. Kongre Belê. Amerîkayê nîşan da. Belê. Demek berî min bi xwe bi endamê fermandariya Qesedê Sîpan Hemûra min bi xwe hevpêvînek çêkiribû di derbarê wêne de taybet. Yani tenê ev got. Yani ji her du aliyan jî dîl hene lê bes hanî wek hejmarek, çiqas, çend kesin ev negotibû. Binêrîna min ev jî yani mijareke herî serekeyek ku tê gotûbêjkirin, nîqaşkirin yani tişekî ji venegera ji bo her du aliyan jî lê war ku ya dibe divê derbarê de jî wê li hev hatinek çê bibe. Yani ji ber ku gelek hala nîqaş dikin. Gelek dever jî serdan kirin bi hevûdin re ev di rojên pêş de binêrîna min dibe bi daxuyaniyekê fermî jî were dayîn an jî hîn bêtir rewş zelal bibe em hemû jî bizanibin. Ji ber ku mijarekê leşkeriye lê ji ber ku Ferhat Şamî ev got yani di rojên pêş de em ê dêna jî bêjin em ê daxuyaniyekê bidin. Ev jî li gor lihevkirina belê. Enes tiştekî din heye wîjdana me gelek êşand ew jî xirabkirina gorên şehîdan bû. Bawer dikim herî dawî dîmenên ji Reqê derketin. Ew mesele çi ye? Ê ku vê yekê dikin erebên sivîlin, ev êl û eşîrin yan biryara Rêveberiya Şamê ye. Çima wan goristanan ji nişka ve xirab dikin ele ecele tam di vê demê de ku tiştekî rûne niştiye. We pirsî yani çima tiştekî wisa heye? Rêveberiya me çi dibêje ser mijarê? Belê. Ya bi rastî heval bedrens demekê dirêjim rewşa Sûrî jî dişopînim Rojavayê Kurdistanê divan taybet divan 10 salên dawiyê de. Bes îro yani fermandarekê YPJ yani daxuyaniyekî wisan da. Yani ev heye. Berî ku ez werime ser meselê dibêje roja ku şervanên Kurd dema ku li hember Daişî dema çûn li Dêrazorê şer kirin. Dema çûne li Reqayê Tepqayê şer kirin. Yani ev hemû tehlûke matirsî her kesê ku dibû terora Daişî heye ku şervanên Kurdan şer kirin wê demê we ji wan re digot mala we ava aferin ji we re hûn şerkerin hûn wêrekin hûn xwedî cesaretekin lê îro ev rewşa hewsan çêbû yani weke ku di Sûriyê de di Rojava de an jî tiştên ku Kurd daxwaz dikin biratike gelan nabe ev makûkî jî derket bêguman belkî wan hinek dixwazin berûva jî bikin an jî hinek bi vê meselê naxwazin jî çê bibe lê ev heye. Niha ez bi xwe zanim bi sadan şervanên ku bi xwe ereb bûn ku di nava Qesedê de bûn şehîd ketin. Yani hejmaran bi hezaran derbas dike. Yani bi dîmenan de hat dîtin. Yek yani ev
rastî tê organize kirin. Yani ji ber ku tu daxwazekî ne fermandariya qesedê an jî ne kesek yani mijarek wisa hessas û wijdanî bifikre yani şervanek şehîd ketike yani hinek ji alî hinekî din ve tê araste kirin. Ev komên ku taybet hem nakokîn ku di nav eşîran de jî hatin derxistin û heteşê jî evana yani bi rastî xwestin weke ku dibêjin tebahî herêmê bêxin di nav agîrekê de wisa çêkirin mijarekî wisa jî rûda. Ji ber ku yên heteşê gêliya ku dema ketin taybet li Şedadê di Şedadê bi xwe ew goristanan li wê deverê ew hemû şervanên ku şehîd ketine Erebin hemû li wir mînak dibêjim yani Kurd li wir nînin yani hemûyên goristanê Erebanin lê ew gorê wan yek û yek pişkênandin. Lê ev ne binêrin ne ser daxwaza hanê tu bêjî yani yan fermandariya qeserê yan jî gelên herêmê tiştekî wisa dikin lê ji alî hinekan ve binêrina min heta organize kirin ku va yani hem nakokiyek weke fitineyekê rabin gorê xwe li Reqayê cenazeyên xwe ji wir derxînin bibin deverekê din. Yani tiştekî gelekî meqirsîdar ava kirin ku mirov bêje êdî nekare bi hevûdin re yan were beramberê hev an jî kî li kîjan kolanê kî wê li kî bêxê nediyare. Taybet ev nakokiya Kurd û Ereb bi rastî di vî şerê de gelekî wek yani tiştekî gelekî meqirsîdar ava kirin. Bêguman di hinek derdoran jî ev yani me di ser me diya civakî şopan weke ku binêrin. Kurdîtî heye yani kurdîtî tiştekî gelekî xweş e binêrîna min yani ez xwe jî Kurdekim yani mirov Kurd bi tiştekî baş e lê weke ku di rojhata navîn da di rojava da ti kes hani bila mirov Kurd be ama gelekî din weke ku birû nikare pê re bijî an jî Kurd ne mümkün e ku bi Ereban re bijîn ev jî tiştekî binêrîna min şaş e. Ana tu bajarê Qamişlo dinêrî li aliyekî camî mizgeft heye li aliyê din kenîse heye Sûriyan hene tu kolana Sûriyanan re derbas dibî tu çi Hesekê hinek Ermen hene yani rewş hinekê bi vîya wayî ye. Rewşekî ku di hindir da qewîmê ku ne hate yani serwerî çênebû ne ji alî şervanan ve yani ne ji alî Qesedê ve ne ji alî Heteşê ve yani kî li kî dixe nediyar e. Anha jî em li Dêrazorê dinêrin hêzekî ku li wir temamî ser serwer bibinîne ser petrolê şer dikin ya kî gelek wesayîtan di ber kîjan deverê diteqînî nediyar e yani ew qas rewşekê neşênber heye belê. Rewşekê qewsê heye rast e lê ez rewşa Erebên li Qamişlo Hesekê mereq dikim anha mehcûbiyet hîs dikin gelo ji ber wan meseleyên li Dêrezorê Reqayê çêbû ji ber ku em dizanin wextê ku şervanan biryar da vekişin miletê sivîl ê Kurd jî vekişiyan lê gelek hêzan di para da di pişt re ew gulebaran kirin gelek şehadet jî çêbûn niha jiyana bihev re ya li Hesekê li Qamişlo Kurd û Ereb nav hev dane çawa ye li wê derê hinek reaksiyon çêdibe yan însan herkes ji xwe berpirsiyare kes berpirsiyariya kesekî nagire ser xwe çawa ye rewşa li wê derê ev gundê sefa hebû li aliyê taybet li aliyê çilaxa wan deveran çend cihan êrî çêbû yani weke ku hinek bixwazin di hindir de hinek tevlîheviyan çê bikin yani rewşek du rewşe wisa derketin lê tu bêjî taybet ev bajarên ku na hinekî aram in wek Qamişlo wek Amûdê wek li Dêrikê Girkêlekê heye çilaxa heye taybet giştî li herêma Cizîrê hani tu bêjî weke ku li van cihan jî qet yani kesên ku Ereb bin yani ji pêkhatê Erebin qet Kurdan hez nakin an ji rojane li hev dixin rewşekî wisa jînîne lê taybet binêrîna min xwestin yani em hemû jî dizanin yani deverên ku li wek Dêrazor wek Reqa wek li Tepqayê jî yani ev herêmên ku nüfuza xwe Ereb zêdenin li wir yani vîn herkes dizane ev tiştekî ku em cinûveke şir bikin dîne lê xwestin yani eger ku rewş hinekê din cudatir baye binêrîna min yani li hemû herêman an jî li her bajarê yani pêşawî nedihate girtin tu bixwazî yani tu bêjî êdî ev şer e ev qeyran e ev fitne ye ev fesadî ye ev nakokiya Kurd û Ereban e yani xwestin temamî tiştekî wisa çê bikin lê binêrîna min ser neketin an jî nekarîn ev jî heye binêrîna min Kurd jî ji helekê ve yani xwe mehcûb hîs dikin yani min ev wisan fêm kir yani artêşek heye bifikirin 14 sala mil bi mil şer dikin yani sedan şervanên Kurd
li Rojavayê Kurdistanê deverekî wek em bêjin li Kobanê ev 14 sala şer kirin, berxwedanî kirin, bi hezaran şervanên Ereb jî şehîd ketin û piştî van hemû rewşan tiştekê wiha derketî, bêguman tu bixwazî nexwazî, yani bandora qasd tebahî pêkhateyan jî dike, civakê jî dike û giştî yên herêmê tebahî dike, belê. ev herî dawî şandeyên ji Şamê hatin Hesekê hatin Qamişloyê qismekî wan derbasî Remelanê bûn, çûn cî petrolê kontrol kirin. Reaksiyona helwesta milletê me li hember wan çawa bû? Ma destpêkê de rewşekê alûz wisan derket. Yani gotin heger tevlî heviyek çê bibe, destpêkê dibe îhtimalek, yani wek ser îhtimalekî hate got û bêjkirin, nîqaşkirin, gotin dibe li Hesekê çê bibe. Ji ber ku du roj berî jî, yani hinek kesên ku dixwazin tevlî heviyê çê bikin. Li Hesekê ev çêbû lê bi nêrnama operasyonek çêkirin. Gelek hücreyên veşartî hene. Dîsa dibêjim. Yani li kîjan deverê kî li ku derê wê bêxe, yani du hêz dema şer bikin, dema mirû nezane kî dost e, kî dijmine, an jî dijberê de kê tu pêra şer dikî, di vê aliyê de hinekî zehmetî çê dibe. Yani daliyekê de ji ber ku demê ku şendeya hikûmetê ya Şamê ewil dema ku kete Hesekê, bi destê xwe îşaret kirin. Yên Qesedê jî şervanên yên hêzyan ewlekariyê jî wan jî îşareta serkeftinê kir bi tiliyên xwe. Yani rewşekê, yani rêkberiyekê çawa em bêjin, weke ku bi awirên xwe an jî bi destê xwe, bi mîmîk û jestê xwe wisan çêbû, lê bi nêrînan pişta hinekî rewş hate aram kirin. Ji ber ku hatin bajarê Qamişlo jî çûn cê balafirgehê jî, ev deverên ku hatine diyar kirin, yani rewşekê yani normal, yani em dikarin ve hûn jî hatin deverên ku pêwîst e biçin li wê deverê hev bibînin, çûn cihên petrolê, cihên balafirgehê, evana hemû hevdîtin, ez bawer me divî aslî de evana xelas bûne, belê. Yani rewş bibî ew hate yani pirsgirêkekê mezin tu bêjî heya na xuya nake. Lê ji vir şûnde wê ber bikire biçe, niha mirû nikare tiştekî bêje. Belê. Niha gelek heval me temaşe dikin, bi qasî 1200 heval me temaşe dikin, pirsê wan jî hene. Millet merex dike. Millet Rojavayê Kurdistanê merex dike. Niha elbet hevalê me Rojavayê Kurdistanê jî li me temaşe dikin. Gelek temaşevanê me ji Avustralya bigire heta Kazakistanê gelek kes aniha di şînê de ye ji ber meseleya Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê ez rêz û hurmet nîşanê pirsê wan jî didim. Mesela hevalekî pirse dibe ji destpêka êrişa Helebê heta niha hevalê me rojnameger lêkolîn kirine gel û çend şehîdê me çêbûne, çend birîndarê me hene. Tiştekî wisa heye danê destê we de? Belê. Niha wek hejmar mirû nikare tiştekî bêje. Yani yên ku taybet em bêjin Qesedê bi vê meselê re mijûl e, ragihandina Qesedê bi re mijûl e, ji ber ku berdekê ragihandinê yên Qesedê heye, YPG heye, yên ku şehîd bûne, yani di şerê Helebê ve heya niha, hem di Kobanê li gelekî deverên din, yani cihên ku şervanên Qesedê yên ku şehîd ketine, evana tên eşkere kirin. Yani nasnameya wan, sicîla wan, yani ev çend roj leş hem li bajarê Qamişlo jî merasîm hebû, hem li Kobanê jî ev van du hefteyên dawî de çend cara merasîmê şehîdan hebûn. Bi nêrîna min, yani di vê mijarê de taybet di mijara şehîdan de, di aliyê şer berxwedaniyê de, di vê mijarê de bi nêrîna min Qesedê teqsîr nake. Yani bizane ku şehîd e, vêna bi raya giştî re parve dike, belê. Ji ber ku hêjmara şervanên dîl jî hê nayê zanîn, yani hê lêkolînekî tam çê nebiye. Meseleya walîtiya Hesekê heye. Aniha fermiyeta wî çi qasî ye, çi qas fermî ye, çi qas meşrû ye? Heqeten Şamê erê kir, nekir? Walîtiya Hesekê çi karî dike aniha û kîjan herema digire nava xwe? Hemî Rojavayê Kurdistanê girêdayî Hesekê ye gelo? Belê, nîqaşekî wisan jî heye. Yani roja ku gotin parêzger, yani walî hate diyar kirin. Yani serdan jî çêbûn, ziyaret jî çêbûn taybet ji bo walî. Ben di dîrokê de wertê gotin, cara yekemîn, cara ewil e ku va yani waliyekî Kurd va li Hesekê ye.
Bêgumanek tişekî baş e, tişekî giring e, yani bu yani wek erenî tê nirxandin, gel milletên li vê deverê ji vê erenî dinirxînê, lê tiştên ku heya niha wek li hevatin çêbûyî, yani heya niha ev demek e, hefteyekî zêdetir çêbûye, çû 10 roj va walî hate eşkerekirin, lê fermiyeta vêna nîne. Yani fermiyeta wêna divê şan vêna bêje ku walî heye, walî di diyar bûye, lê wek fermiyet yani tu daxuyanekî fermî nehatiye dayîn. Fermandarek te sedê mazlûm Ebdî jî got. Yani saziyên rêveberiya Xweser, ez bawerim yani weke navbendekî, yani herî sereke hem piştê ku walî jî hate diyarkirin, ev saziyên rêveberiya Xweser yani wê kar û xebatê xwe berdewam bikin. Yani dibe ku nav were guhertin, yani gelek şêwazê kar û xebatê were guhertin, lê binêrina min wê berdewam bike. Yani cih, mekan, an jî kîjan sazî heya wezaretan em bêjin. Dezgehên ragihandin, çapemenî, çand û huner, dahiya ewlekariyê de evana binêrina min wê werin diyarkirin. Tiştekî din jî heye hevalan aciz dike, gelek pirs jî hene. Wê rojê şandeyekî çû serdana walî, lê me dît ku tu nîşane, tu semboleke Rojavayê Kurdistanê, tu semboleke Kurd û Kurdistanî û kurdewarî li wê derê tune ye. Heye tune sembolên Şamê hene, sê alê wanê pir mezin hebû. Çima dîmenekî bi vî şeklî nîşan didin? Mesela weqet pirsî gelo, çima sembolekî Kurdî tune ye? Mesela dibe ku ala Kurdistanê be, dibe ku sembolekî Rojavayê Kurdistanê be, qet we nepirsî tiştekî wisa? Belê, ev jî heye. Yani hin tişt hene binêrina min dibe ku niha zû be, yani ez bi xwe wek çavdêrî dibêjim, dibe ku zû bi min niha bêje. Ji ber ku tûgayê tê nîqaşkirin, yani tûgayên ku em bêjin ev tûmenên ku werin avakirin, walî jî heman demê de wisan, min jarê sembolan jî dîsa wisa, taybet al jî wisa, yani evana heya radekê têne nîqaşkirin, têne gotûbêjkirin, lê hîn daxuyaniyekê derbarê vanan da pir fermî nîne. Qesede xwe got, yani qesedê xwe got. Yani em li hevhatinan dikin, diyalogê me jî henin, lê divê şan bêhna bike. Bes şamehîna ev çê nekiriye. Daliyê walî jî heman demê de wisa. Walî hatiye diyarkirin, lê şam daxuyaniyekê fermî nedaye. Min jarê sembolan jî binêrina min wisa ye. Heya ev li hevatin baş cê xwe negirin, an jî her du alî temamî negijin qinaatekî, binêrina min dibe niha ev neyê eşkerekirin, an jî dibe ku zû be belê. Yani milletê me wê dîmenê qebûl nake. Yani vê derê kesekî qebûl nake, herkes êşa xwe dibêje. Yani walî kî ye, ji kîjan milletî ye, kîjan herêmê temsîl dike qet nebe sembola wê herêmê li wê odê hebiye, li wê salonê hebiye di dema pêşwazîkirinê de. Belkî ew jî ji evê tê. Li Başûrê Kurdistanê wextê nûnerekî Îraqî tê wê derê, em hem dibînin ala Îraqê heye, hem jî ala Başûrê Kurdistanê heye tê de. Yani milletê me, çavê milletê me fêrî van dîmenan bîye. Hatta Dibe dehevdîtinê li Tirkiyeyê jî yani ala Kurdistanê pir caran hate nîşandan, ne daîmî lê pir cara hate nîşandan. belê, dibe ev jî hîn nehatibe nîqaşkirin, na ala Sûrî beriya giştî heye, lê yê walî wê taybet saziyên fermiyetê de, yani ev ala hanerê wê kîjan be dibe nehatibe diyarkirin jî, lê wek usûl wek fermiyet belê, yani divê hebe, ez binêrina min pirsekê rast e belê. Yani tabii elbet hevalê me rayedar jî guh bidin civakê, heta ku belkî nerazîbûna civakê bibîsin, belkî ew ê jî li gorî xwe tedbîr bigirin. Enes berê ku em derbasî Kobanî bibin, niha li Qamişlo Hesekê li van dera millet çi dixwe, çi vedixwe, di embara de çi qas xwarin maye, elektrîk heye, tune ye daîmî, problema internetê em zanin yek deriyekî tenê maye ber bê Başûr ve ew jî deriyê Sêmalka ye, hemî deriyê din di kontrola Şamê de ye. Xwarin û vexwarina însanan aniha têrê dike gelo? Belê, yani du tiştên sereke, yani alîkarî, yani heya radeyekê, yani gelên Başûrê Kurdistanê, gelê Kurd, yani divî mijarê de em dikarin bêjin teqsîr nekir, yani heya radeyekê baş e. Lê tiştên ku bi nakok çi ne, yani
alîkarî hebe eger wexta ku alîkarî hate komkirin divê rê hebe. Yani divî mijare de pirsgirêk çê dibin bêguman. Yani niha taybet alî xwarin ve xwarinê de yani divî alî da em bêjin pirsgirêkek wisan însan birçiyan bimrin qet xwarinî nebixwin ne wî astê de lê gelek pirsgirêkê hene yani pirsgirêkên kehrebê heye, pirsgirêkên înternetê heye yani şert û zûrefên xwe yên zehmet heye. Yani heya radekî mirov mesela derman çawaye derman doktor xestexane bi qasî xwe xizmetê dane gelo. yani salan wisa hene yani li vir bijîşk hene lê mirov dibîne yani hinek nexweşî hene di cih da belkî nikaribin yani tedawî bikin an wê hewaleyê deverekê din ji Başûrê Kurdistanê cihekê din were kirin lê heya radekî baş e. Li wextê xwe de carê tu meyzêtkî dibînî ku pêwîstiyê derman heye, îlaç nîne yani kêm in. Xwarin ve xwarin jî dîsa heya radekî heye, carê tu dinêrî tiştekê din kêm e. Ji ber ku bi salan hem tim dorpêç heye, derî venabe. Yê sêmaka yani yê sêmaka jî hinekî wisan bû lê bez di vî şerî de taybet yani bi piştgiriya millet gelê Kurd Başûrê Kurdistanê hev alîkarî baş bû. Lê rewşa koçberan jî hinekî bi vî awayê yani derfetên pir baş bi rastî nîne. Yani destpêkê de bi hezaran însanan di mizgeftekê de xew dikirin yani cih nîn bû, panî nîn bû ji ber ku ew qas koçberiye bi salan di nava xwe de girtiye hewandiye ew qas cih nîne. Yani jiyanekê ku tu bêjî paqij û yani bi derfet îmkanên gelekî baş bi rastî hev çê nabe. Yani vîna gava ku tu lingê xwe bavî Rojavayê Kurdistanê tu vêna dibînî belê. Bi nêrina min yani evane jî hinekî jî Yani demê pêç bên diyar bibin belê. yani me jî rexne kir hevala jî temaşevanan jî gelek cara rexne kir yani tecrübeyekî Rojavayê Kurdistanê ya 14 salan heye lê rewşa aborî aniha çawa ye mesela fabrîqeyê ku însan bikaribin tê de bixebitin pê îdara xwe bikin maaşê însanan ji ku derê tê divê rewşa awerte de aniha maaş sekîniye di dome pereş ku derê tê çavkanî aborî çi ye hinekî ew jî tê mereh kirin. Belê yani ev jî heye yani kesên ku dibêje şer me bandor nake yani yên ku esnafin dikandarin an jî bazirkanin ew wî xwe heya radekê birêve dibin yani çê dikin lê tevahî yani tişta girîng veye yani pergal e. Yani tu dibêjî li sûkê yani al bir tiştên wisan heye yani xwarin, vexwarin yani piyase ev tiştî re temam e. Lê lê ku ji vî bandor dibin hene yani taybet me gotiye mijarê dibistana wisanin, mijarê koçberan wisanin, kesên ku di saziyan de yani saziyan rêveberiya xwetir gelek hebûn evana niha yani ji ber ku di rewşekê awarte de ye yani evana wê di rojên pêş de diyar bibin. Mijarê pere jî piyase jî ev hemû hinekî yani mirov dibînî cemidandinek heye yani weke ku tenê roj borandin yani hinekî bi vê ve eleqedar. Roj bi Belê. rojî darê dikin niha hevalekî pirsekî pirsiye ene kese çima bi tena serê xwe çû Şamê paşê jî çû Qaterê paşê jî vegerê Hewlêrê yani bi qasî ku wî rojê em pê hesiyan haya Rêzdar Mazlûm Abdî ji çûyîna ene kesê hebû ez wisa pê hesiyam cem tê agahî çi ye nizanim. Belê. Ya bi nêrîna min nêrînekî pir wisan dijber tune ye yani biha nêrînekî dijber tune ye ez bixwe cara yekemîn cara ewil yani min got ev endamên partiya taybetî ene kesê yani karê û xebatê wan çawa ye ez bixwe careke çûme ofîsa wanê em rûniştime çayek jî vexwe û gelek saziyên ji derve şandeyên ku ji derve dihatin yani şopandina me çêbû ji bo nûçe kar û xebat yani nîqaşekî wisan çêbibû ku em bi hev û din re taybet hem yani rêveberiya Rojava PYD jî û heman demê de ene kesê jî bi nêrîna me heya li vir dijberiyek tune yani Kurd vêne dixwazin bi yek destî yani em rabin yani bi hev re biçin Şamê yani eger Kurd bi hev û din re biçine Şamê bizanin ku ba destê me xurt e ene kesê jî vê dizanin û partiyên siyasî din jî li Rojavayê Kurdistanê vêne baş dizanin heger lê bes em vî ji bîr venekîne pêşiya wêne ez bawerim
hevdîtinekê Ahmed Elşarê î Colanî bi Mesûd Barzanî re çêbû. Pişta enekese çû Şamê daxuyaniyekî fermî jî dan gotin li ser esasê lihevkirinê, li ser esasê pirsgirêkên gelên herêmê werin çareserkirin xwe jî xwe divê de dibînin û piştî çend rûşûn derbas bû yani wisan hate diyarkirin ku giştî yani şandeya Kurdî xwe amade dike vê carê wê behûdan rabiçin. Yani cara din hevseruka Partiya PYC Pervîn Yusuf ev mijar ez binêrîna min yani min xwe xwend yani ji ber ku hevpêvînekî wî hebû ev rexne kiribû. Yani gotibû enekese bê me yani bê agahiya me çûye Şamê ev wek rexneyekê destgirtibûn. Li du sê roj berî navxwe de nîqaş kirine yani war xuya dike vê carê Partiyên Rojava PYC û enekese hemû Kurd bi yek destî ev şandeya Hanerê ji ber ku wisan berî de hatibû diyarkirin, sala çûyî hatibû diyarkirin wê bi yek destê vê carê her ne Şamê çarenûsa gelên herêmê, gelên Kurd bi zabûnên bîngehîn de li Şamê mapêwaniyê perwerdê hev hukuk evana divê teqil bikin ji bo ku destvala venegerin. Yên xwedî xwedî partiyeke siyasî me jî nûnerekê partî siyasî me lê divê mijarê de binêrname lihevkirinek kirine belê. Di nava millet de tirs, fikar, endişe heye ku heteşê wextê firsend bibîne ew ê car de êriş bike? Îşev jî me nîqaş kir yani gelek hevalên xwe yên rojnamevaniyê din re jî nîqaş dikin. Niha li Rojava tişta herê zêde derdkeve pêş vaya ye. Yani tabloya ku xuya dike tenê aliyê xwe yani herê zêdeyê derdkeve pêş aliyê xwe leşkerî ye. Wek merhela yekemîn heya niha pirsgirêk tune ye. Yani biha pirsgirêk tune ye berî ku em werin ser mijara Kobanî heger wextê me hebe yani ji ber ku me got ji deriyê Sînor bigirin heya Balafirgeh, Cê Petrol, deverên ve hemû yani şandeya Şamê hat û yên rêveberiyê Xweserên Qesedê jî çûn yani divê alî de ez bawerim tenê ne carekê bi gelek caran li hevdîtin kirin. Yani heya niha temamen. Lê pirsa sereke vaya ye. Eger ev levhatina Hanerêya Sêçilê taybet hem ji bo ji Kobanê bigirin heya Helebê, heya Qamişlo, heya Dêrekê deverên ku hatine diyarkirin, xalên ku hatine îmzekirin, ser kîjan xalan hevkirine heta vegera Efrîn û Serêkanê jî wer xuya dibe ku ev yani ev levhatin, ev entegrasyon em êdî çima vê jî lê bikin wê hinekê demdirêj be lê me pirsiyekê wisan heye gelo eger ev levhatin bi temamî diqadê de çêne be di navbera Rojava û Şamê de gelo wê şerekê din dest pê bike pirsên wisan jî bêguman çêdibin belê. Yani me pirsiyekê wisan jî heye. Eger ev levhatin çêne be carekê din li Sûrî, li Rojava, şer û pevçûn. Belê. Enes gelek spas me agahî berfireh bûn. Niha em bi çend gotina behsa Kobanî bikin. Çi qas heyeteş Kobanî heye? Hevalê te ew ê derê re hûn didin, distînin, tekiliya telefonê, pêwendî û çawa datînin? Hinekî behsa Kobanî bike rewşa dawî çi ye? Belê. Min niha şevalê xwe yê rojnamevan li wir Özgür Avzan pirsgirêk xwe jî li wê deverê yani rewşê li wê deverê jî dişopînin. Niha her kes dizane mijarê Kobanê bi rastî ji bo Kurdan mijareke hesas e. Yani hem taybet yani di berxwedaniya 2014-15 de û gelek Kobanî jî yani bêguman yani hewl didin hani bila du mehsê me han bila birçî bimînî, tî bimînî bila xwarina zarokan nebe bila ti kes ne çinê tebahî bila di dorpê çêdabe yani wek tabloyekî wisan dane ava kirin lê niha tişta war xuya dike dibêjin lehvatin çêbûye lê hinek cihan da lehvatin çênebûye yani wiha lehvatin çênebûye yani hinek gund hene hinek dever hene divê heteşe ji wan deveran xwe bikişîne yani li gor peymanê divê xwe bikişîne hîn xwe vekşandin çênebûye me îşev pirs kir dibêjin yani diyalog berdewam dikin divê yani heteşe wan deveran xwe baş da bide taybet ev cihên wek şêxler dibêjin Lalî Çelebiyê dibêjin wan deveran heteşe jî ev gundên ku yani deverên ku li wan deveran dimîne dizî, talan, xerabkirina malan divê milî de gazincê millet heye yani dibêjin yani ji Sînorê Kobanî
divê nêzê sînûrê Kobanî yani gelên herêmê pavê mijarê qebûl nake ev ji wek pirsgirêkeke tê xuya kirin yani dibe ku divan rojan de were çareserkirin bi nîvnamê mijareke herî hesas e tişta ku ez yani min meselê tê dikirî vaya ye tenê ne bi Şamê ve eleqeter balîkariya ku gelên Bakurê Kurdistanê millet ku kom kir divê bi deriyê Mûşûr Penarê re derbas baya wê deverê re destûr nedan yani gotine qetiyen em wê deverê re destûrê nadin alîkarî ji Ezadê re derbas kirin Benêrînan ev wek yani tiştek destê xwe de girtine wekî darekî destê xwe de girtine bila hemû levhatin hevpeyman di qadî de pêk bêdine bera Rojava û Şamê de talî em hinekî weke ku dibêje em vî dorpêça halê re em hinekî sist bikin yani wek ji taliyê re heştine tevahî Kurd jî dizanî Kobanê ji bo Rojava jî ji bo tevahî gelê Kurd jî mijareke hesas e yani bi vê wek terbiyekirineke em bêjin an jî heya ku ev temamî lehvatin li qadê pêk bê belê باور دکم جالی سیاسی و آنا گریدای حلبه کوبانی Belê yani wer bifikirin 30 sal berî yani zarokekê bi wexta hate dinyayê yani nüfus qeydiya wêna ser Helebê de hate nivîsandin an jî li ser bajarê Reqayê de hate nivîsandin. Belê. Enes ez ana hewl dedim de YouTube'de kanala te peyda bikim ama bi hezaran Enes Yıldız heye carek ez zanım ez bûm abone ête me rû çewat kare peyda bike li ser YouTube'ê ête ji ber ku ez dixwazim hevalê me te bişopînin Belê. çünkü Yani ez dixwazim yani ez pêşniyaz dikim di derbarê Rojava da tu jî agahiyê xwe ser YouTube'a xwe bidî ji niha ve eger îcab bike sibê em jî tevlî te dibin çünkü em nizanin ême dijminê me gelekin kanalê me digirin pêşî li me digirin û ji kanalê me zêde bin baş dibe yani hevalekî min Enes Yıldız YouTube'a wî YouTube'a te aktif e Enes Rastî demeke ne aktif e ji ber ku yani min jî wisan gelek hevalê min jî pêşniyar kirin taybet rojane me gote me hewl bidin rojane 10 deqe yani 5 deqe herêkî min taybet di derbarê rewşa Rojava da pavêkirine tu ji min re bêje ez çawa peyda bikim ez peyda kim paşê tu li ser biaxife ez çawa binivîsînim merû dikare bibîne di YouTube'ê de Belê ez bawerim niha ne aktif e ji dibe ku dertet çêbû piştî bername ez dikarim ji te re lînk bişînim ji ber ku min berî bikardanî saleke min bikar nanî hinekî jî belê hinekî jî bi rewşa Rojava ve eleqeder ji ber ku rewşinekî wê demê em wisa tu kanala te hinekî wisa aktif bû cardin tu bibe mîvan ez hinek pêşniyaz bikim be heval bibin abone em hinekî kanal te jî bi pêş bixin baş dibe hevalê me rojnameger ê Rojavayê Kurdistanê hevan no di zehmetê de ne di şertên pir zehmet te kar dikim hem meseleyên heyatî hem meseleyên şert û mercên cuda û merûv hinek piştgirî bide wan ku xebatê xwe di nava rehetiyê de bikin pir baş dibe ême em li Avrupayê ne Enes ême hinek şertê me hêsan e Belê ême jî yani li qadê rastî em carê rewşê zehme jî derdikevin bes em hewl didin yani ji bo televizyonê taybetîn Kurdî Stêr TV medya habergiştî ji bo kanalê me taybet hevalê me rojname van yani em jî hewl didin li qadê çi çêdibe çi guherdin çêdibin yani rojane em tevlê dibin em di nava danûstandin em da nin lê çi qasê derket çêbû em ê hewl bidin ji Enes, civakê ji rayiştî de ragirin belê tu hinek basa xebatê xwe ê şexsî bike tu weke rojnamevanekî tu diçî nava bajêr tu bi hevalê xwe ê rojnameger re didî distînî jin hene mêr hene qet hestê wan çawan e dîmenên ku tu dibînî qet wisa tu cana bi xwe bi xwe difikirî tu dibêjî ya rewşên pir zehmet da me dîmenê ku ez dibînim dîmenên pir îstisna ne ez ê vana binivîsînim ez ê vana bikim roman ez ê bikim çîrok ez ê hestê te çawan e xebatê te şexsî çawa birêva dibî Belê bi rastî ême xwe hinekî cuda ye yani demeke dirêj e carê dinivîsînim bêgû min derket çêdibin dor ji ber ji hevalekî ji min re got ya xwe jî li Ewropa bû û di navê şer û qeyranê de tu çawa dinivîsînî ez rabûm gote gotarekî li ser Rojava li ser Sûrî min bi zimanê Tirkî nivîsan min weşand ya demekim yani hem rojnamevantiyê dikim û gelek xebatên cudatir jî hene bêgû man wek belgesel portre û ber jî di televizyona Ronayî TV de min kar dikir û nûçe pêşkêş dikirin
gelek karan dikim care li qademe care ne li qademe lê bes demek ku wexta li rojava şar û pevçûn berxwedanî be bêguman ez jî dibêjim divê ez li meydanê bim yan jî li qadê bim yani wek her Kurdekî her mirovekî her an jî wek şervanekî wek rojnamevanekî ev heye ez ji qadê ne xerîbim yani ez 2014 ve heyana taybet mijarê Sûrî de rojava de dişopînim yani hewl didim hem dalî civakî dalî siyasî û dalî leşkerî de lê min gotiye bêguman yani rojên pêş heger derket mecalê min çêbin yani tiştên ku ez bi xwe yani wek xeyal dikim an jî binivîsînim an jî niha dibêjim yani sibe tisbe yani çend roja mecalê min hebe ez ê yani ji şeşê çilê ve li Helebê heyana çi çêbû ez ê rûnim tekstê xwe binivîsînim yani dîmenê xwe kom bikim ez ê belge filmekê çêkim tiştekî wisa çê bikim lê min xebin ji ber ku kar û xebatên rojane hene divê tu xwe bigînî yan jî çê bikî wek erkekê pêşket heye hinekî wext jê re lazim e zaman lazim e ez sevîdarim ev ji belkî rojên pêş de çêbe lê hûn jî dixwanin li Kurdistanê li Rojava çîrok naqadin çîrok gelek çîrok hene ku mirov serê xwe pê bêşînin binivîsînin Ama Enes mirov ji bîr dike ji ber ku bûyer ser bûyera de tê mirov ji bîr dike dibe mirov hemiyan not bigire û mirov hestê xwe tevlî bike hem ji bo belgesela hem ji bo sibê du sibê tiştê din binivîsînî em mecbûrin rastiyan binivîsînin belkî îro weke belkî îro ji bo em bandorê li hestê însana nekin belkî em hin tiştan sedî set nabêjin jî ew jî kêmasiya me ye ji bo moralê însanê me xira nebin lê ji bo berhemên hunerî ji bo berhemên edebî em mecbûrin hestê xwe jî tevlî bikin rastiyan jî binivîsînin ji bo arşîvê sibê du sibê lüzum dike. Belê ya bi rastî ev heye yani ji xwe ji bîrkirin çê dibe ji ber ku ew qas bûyer ser hebûdin tên jiyankirin carê tu dibêjî ez kî janê binivîsînim an jî xwe bigîjînim kî janê rewşa wisan jî derkevin lê ez hemûyê dinêrim ez dibêjim tişta herî baştir ya pêşiyan jî divê ku tu ser rawestî yani divê tu bikî mînak dibêjim li Helebê denîz yani tiştê yani sêqatiyê daha avêtin bêguman li hengiya jinekê derket pêş yani çîrokekê gelekî cuda bû ew berxwedanî yani hevalan daxwast got yani tu bikarî portreya binivîsîne em min du pirs kir yani gotin tamam em naser kar dikin divê em portreya wî çê bikin gelek xebat hene yani em pay bêjin yani demê ku rewşa şer û berxwedanî qeyran yani tiştê wisan di Sûrî çê dibe xebatên sar dikeve plana duyemîn û xebatên yê qadê derkeve pêş bêguman yani ev jî wek erkekê lê ez vêna teqsîr nakim ya tabi bêguman ez ê teqsîr nakim yani ez ê hewl bidim her dukan jî yani wek di hevsengekê de birêve bibim yani hîn pêtir heger ez yani hêza xwe divê ez baştir bikar bînim ji bo bikarim ji raya giştî re jî civaka me re jî hîn bêtir ragihînim belê. Gelek spas dikim hevan ez tiştekî ji we re bêjim wî rojê min dîsa got ez gotina xwe dubare bikim binêrin ev biratiya gelan hûn pir bas dikin ez fikrê xwe ji we re bibêjim Enes bi destûra te ez du gotina bikim niha hevan me binêrin demokrasî aştî biratiya gelan vana neymetên medeniyetê ne tiştên nexirabin wextê ku cîranê te şertên biratiya gelan pêk neanîbe wextê birayê te cîranê te şertê aştî û demokrasî pêk neanîbe nayê manê demokrasî xirab e nayê manê aştî xirab e aştî her aştî ye xira nabe eger birayê te pêk neyîne eger cîranê te pêk neyîne ez behsa wê yekê dikim lê tişta ku eger hûn dixwazin îllah rexne bikin vê yekê rexne bikin di ber biratiya gela re çima me mafê xwe yên netewî nexizbin garantiyê me min soger nekir aviya heqê we heye hûn tim bibêjin mesela biratiya gelan rexne nekin çünkü vaya marîfetekî yani nimetekî medeniyetê ye ya rexne nekin ama tu weke Kurd li Rojavayê Kurdistanê hem dikarî biratiya gelan bi pêş bixî û hem jî dikarî mafê milletê Kurd bixî bin garantiyê li Rojhilatê Kurdistanê bi aynê ew e Belûç hene Azerî hene nizanim Faris hene Kurd hene tu dikarî biratiya gelan biparîzî li wê derê jî ama bi şertê ku mafê Kurdan jî bikeve bin garantiyê
Ez fikra min ev e. Ya ji ber vê îcab nake merû her tiştî rexne bike. Kemasiyê xwe merû dikare bibêje. Li Rojava me dixwest îro statûyeke Rojavayê Kurdistanê hebe. Ama biratiye gelan jî bila hebiya problem tune ki kîjan gelê bira naxwaze ku mafê te ê destûrî garantî be. Gotinekî te heye li ser Enes Yıldız? Ez dixwazim vê bêjim. Yani hewayekî wisan heye. Du tiştên esasî. Yani min di medya civakî de min şopand, min bersiveke sînedan ji min derbarê wî ne de min zêde tişt negotin. Hinekî yani hinek şexsiyetên navdar hene yani Kurdin, Kurdistanî ne. Em dibêjin malava ava. Em Kurd û Kurdistanî em bê serbilindin. Em tiştekî gelek xweş xwe jî ji ber ku Kurdin. Bes lê hewayekî wisan di nava kirin weke ku eger yani weke ku Kurd têk diçin li Rojavayê Kurdistanê. Tu hêza wan nemaye, berxwedaniya wan nîne, quweta wan nemaye ji ber sedema biratiya gelan têk çûn hewayekî wisan jî danava kirin benêrîna mişaş e. Em Kurd serbilindin lê yani nirxên ku li vir ez carê dibêjim ev zarokên li vir 14 sala li Rojava şerx kirî, li Kobanê şerx kirî, zarokê we bûn. Yani yê we bûn. Yan ji Amedê ye, yan ji Hewlêrê ye, yan ji Muhabatê ye, yan ji Sinê ye, yan ji Agiriyê ye. Ji ber ku ez salan vî meselê re rûbirû me, binêrîna min yani tiştek wisan nehewce. Yani weke ku va ji ber vê sedema Kurd û Ereban ew qas hani li Rojavayê Kurdistanê an jî Kurd bi gor vî paradîgmayê we got biratiya gelan va hûn li Rojavayê Kurdistanê we weke ku we statûyek bi dest nexistiye an jî we qezenç nekiriye an jî destkeftiyê me têk çûn. Tiştekî wisan nîne. Binêrîna min sibe di sibe jî yani li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê wê çîçe dîstan nediyar. Yani tabloyekî hîne şêmber nîne. Ya em heger ku em hinekî rewşê jî analîz bikin ez naxwazim dilê jî bikim yani sibe di sibe li Kurdistanê yani li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê li Rojava dîsa wê rewş ber bi ku derê ve biçin nediyar. Yani em heger gor li hevsêngiyan biçin yani an jî tiştên ku tên ku hertir. Ji bo ez bêjim em hinekî yani li xwe xwedî derkevin keda milletên xwe, gelê xwe, civaka xwe, şervanê ku di çeperan danin. Yani em hinekî em dikarin hinekî qedir bidin xwe. Yani dibe xeletî me hebin, dibe ku kêmasiyê me hebin. Yên ku li Rojavayê Kurdistanê rêveberiya vî karî dikin, dibêjin kêmasiyê me hene em rexnedayîna xwe didin. Em jî dikarin sibe di sibe bêjin wek rojnamevanekî ev berxwedaniya ku çêbûyî me baş teysandina wî çênekiriye ji gelê xwe re ve negotiye ji raya giştî re em jî bêjin em rexnedayîna wî nadidin an jî kêmasiyê me heye em li ser yani ji em ê van kêmasiyan bidin derbas kirin. Ez bêjim belkî Musanî bêtir jê xwebigî belkî guncavtir be belê. Em moralê xwe xirab nekin kev neşopiyekî me heye di nava me de adetekî kültûrekî berxwedanê bi cih biye em zanin li ber xwe bidin em zanin xwedî li hestê xwe netewî jî derbikevin em zanin xeta netewî jî çi ye ve ya hemîl cem me peyda biye 5 salên dawiyê de û em mala we ava Enes gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te û ez hêvî dikim dem bidem em wisa agahiyan bidim milletê xwe pir baş dibe. Ez jî spasiyet dikim gelekî kêfxweş bûm û çi demê derfet çêbû taybet li gor geşedanan em ê biaxivin em ê nîqaş bikin rewşê şîrve bikin ser çavan. Ji kerema xwe re li xwe miqatebe deverên hûn lêne deverên hesasin. Hevano xatirê we silav rêz gelek spas dikim ji bo hebûna we ji bîr nekin bibin abone vê kanalê em bi pêş bixin pêdiviya milletê me jî bi kanalên bi vî şeklî heye. Her hebin.